Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em û hîn geşnê fêko du û heftiyeka dî bo wê yekê em bernamê we ya rojane Êvara Badînan dirêjahiyê bideynê û di vê dirêjahiyê jî de em bişêyn pîçek xizmeta heweyên hêja û berêz bikeyn. Bîneran weko hîn zanin ku ev bername her rojekê radibîtin mêvandariya berêzekê yan du berêzan. Bo vê yekê em çend zanyariyeka wergirîn li ser van biwarên berêzên me lê şareza. Bo evroke me pitir em bêjîn di heftiya borî û vê heftiyê jî me dakokî li ser prosesa xwendinê dikir. Çinku Ev e demê ezmûna ye û vê gavê hemî em bêjîn çi mal nînin ku êk yan du yan zêdetir kes nebin ku bixwînin û bi ezmûna ve girêdayî û ezmûna ve mijîl û malê hemiyê hazirî bo kirîn û em bêjîn sere deriyeka ciyawaz li demên borî tête kirin. Evrûke em rabûyne bi mêvandariya mamosta Şerîf Zubêr Zêbarî bispor di biwarê derûnî de. Bîneran Boçî em bêjîn derûnî? Derûniyê çi girêdan, derûnê mirovî çi girêdan bi ezmûnê ve heye? Derûnê mirovî çi kartêkirinê li mirovî diketin di nava hola ezmûnê de? Lewma ev rûke ev pisyar e û çendîn pisyarên diyên wekî va. Çinku mamostayê me girêdaye bi warê derûnî ve ev pisyar e dê ji mamostayê hêne kirin û babetî em dê taybet keyn Derûnê xwendkarî di nava holê de, derûnê wî di nava malê de wextê xwendinê, wextê nêzîkbûna ezmûna. Lewma dê wî ji me heweyên berêz. Hîn şên bi rêka wan ji ma re ewên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin û rastewxwe digel mamostayî baxivin. Bo wê yekê her serincek û têbîniyeka sebaret babetî hewe hebîtin bête arastekirin. Babet, ez şên bêjim ev babete gelekê giring e. Yanî ev rûke vêtin em hemî bi hestekê gelekê naziktir seha vî babetî bikeyn çinku ev e dîmahîk encamê di xwendinê dê lê derkevin, dîmahîk pila xwendinê her xwendkarek dê wergirtin ev e em bêjîn mesîrî ye hinde xilas û belku dê delîve geleka kêm bîtin Bo wê yekê tu careka dî îmtîhanekê bike eve û biçe di nav ezmûna de û pileka dî wergirî. Mamosta Şerîf tu gele bi xêr radî se serê min ser çav. Sipas bi navê Xwedê. Sipasiya kanalê Bodînan Sat dikin taybet bernamê Êvaran Baş û sipasiya Seydaş dikin bo vê mêvandariyê. Zor zor spas Em mamosta. hêvîdarîn em demeke xweş di gel xelkê xwe borînîn gel qutabiyê xwe û em mifay bigehîne qutabiyê xwe. Rastî ev babete gelekî giring e, taybet bi wan qutabiyên di ezmûna dikin û ew qutabiyê di hêşta ezmûnê di wan nehatiye encamdan wekû pûla duwazdeh. Belê. Mamosta eger em biçin nav pisyarên xwe de em bêjîn xwendkar çawa xwe berhev biketin? Çi berhevî pê divên ku heta xwendkar biçîte di nava ezmûnê de? Belê. Li destpêkê. Destpêkê. Belê qutabî pêdivî ye xwe amade biket layenê derûnî û yê cesteyî berê dest xwendina xwe biket yan berê biçîte di ezmûnê de. Ev e du hokarê gelek yê giring in û gelek pêdivî ne qutabî li nik xwe peyda biketin layenê derûnî û layenê cesteyî. Wek bêjîn layenê derûnî Qutabî heke bivêtin qutabiyekê serkeftî bît û encamê baş bi dest xwe ve bînît, li taqîkirina de û pilêt berz dest xwe ve bînît, pêdivî ye layenê derûnî xwe baş amade biket, hizr û bîrê xwe baş biketin, li xwendinê li ber dilê xwe xweş biket û sivik biketin, bi çavekê giran û bi hizreka mez yanî nexweş. Xwendinê li ber xwe mezin neketin. Pêdivî ye daîmen qutabî bêjî te nav derdewrînê xwe bêjî min bîr û baweriyê di mikum yê bi hêz û şiyanê di xwe hey ez qutabiyekê serkeftî me ez qutabiyek im her dê serkevim ew tiştê ez dixwînim û ez xwe pê ve mandî dikim ew tişt dê Ezmûnê dabû min hên li demê û bersivdanê ez dê bi duristî bersiva xwe danim û pilê berz dê bi dest xwe veyînim û demê ez çime ezmûnê de ez dê dûr bim li aloziya taqîkirinê yan şepirziya taqîkirinê de berdewam berxwe xweş biketin, berxwe tiştê giran neketin û derûnê xwe aram biket û xwe tena biketin. Piştî hingî dest bi xwendinê biketin. Belê, ev e ji layê derûnî. Em bêjin ji layê cesteyî ve çi biketin? Layanê cesteyî ve pêdivî ye qutabiyê me xwe gelek mandî neket, xwe hîlak neket, xwe bêzar neket. Bi taybet gelek qutabiyê hey dibêjin em heta nîveka şevê em demê xwe bi xwendinê ve dibeyn. Ev tişte gelekê xelet e heta nîveka şevê qutabî bînît. Çimkî eger qutabî xwe gelek mandî kir dê hîlak bî, dê bêzar bî, dê derûnî wi têk çîtin, dê zîl vi tiştey dê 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 bêzar bîtin. Lazim e zî zî binvîtin, gelek şevê nemînîtin çimkî eger qutabî yê têrxew nebî, mêşkê wî yê aram nebî, ev qutabîye naşêt bersivêt xwe bide te ve, ev qutabîye Dê hest bi azarê cesteyî û derûnî ketin. Lazim e baş binvîtin, xwarin û vexwarineka baş bixûtin. Demê mandî bî pertûka xwe danîtin, keş û hewayê xwe bigorîtin. Em dê hîne ve ser wê mamosta, ser ewa pisyara lê dema êk em bijîn ha dê îmtîhanê wî nêzîk bin û dê ji te di hola ezmûnê de. Çimku em jî hemî xwendkar bûyn û li bîra me ye. Êk da bêjte te evê pisyarê bixwîne geleka baş e ya giring e. Êkî dê li wê re henê bêjtin evê bixwîne geleka giring e. Mamosta dê bêjte te hemiyê bixwîne hemiya giring e. Û ew xwe te li destpêka xwendinê jî hemiya xwendî heta dîmayê. Erê ev hemî hopkehe û honekehe û vê bixwîne û vê nexwîne eva em bêjîn newekê têkdanê di hizira mirovî de çênaket bo yekê ku mirov kêmtirîn nimre Bi dest xwe ve bîn. Mirov çi biketin madem ev hemî bû çûne kom bûn. Mirov çi biket? Belê. Xwedê pêdivî ye qutabî car yekem car baweriyeka mezin bi xwe hebîtin. Ew bi xwe planeka zanistî danît û li ser sîstemê xwendinê bi rêk û pêkî biçîtin. Bi xwe zanistê di serdeme yê di aşkera kirey. Bêjît qutabî bi taybet berê nîv demjimêrê yan berê 20 xuleka berê diçite jûra ezmûnê yan hola ezmûnê pêdivî ye çi pertûka dest nedetê pêdivî ye neçite nav qutabiya da ev qutabiye bêtê ev pisyara giring e û ev e dê hêt û ev e te xwînde û nexwînde li vi demey dê ev xwîndina we xir têk helbîtin dê kar têkirinê li mêşkê we ketin dê li ber bezir bîtin ya baş ew e qutabî nîv demjimêrê berê biçite hola ezmûnê. Li cihekê rawestît, bêhna xwe fireket, xwe bêxîtet amade başiyê da derûnê wî aram bibît. Çimkî wextê çîte di hola ezmûnê de pêdivî ye derûnê wî aram bît, mêşkê wî aram bîtin da bi şêt bersivê di xwe bi duristî bidete ve. Belê, belê bînin hêja wekû hemî cara piştî arastekirina çend pisyareka çimku babet tête şilovekirin û pitiriya bînerî guman tê dayîne ku dê têgehîtin û dê hizrekê li ser wergirît. Lewma dê li vêrê bêjin dergehê peywendiyayê vekiriye bo her xwênkarekê berêz, her deyk û babekê yên xoştivî bo yekê peywendiyê bikin, bizanin dê çawa serederiyê li gel eyalê xwe kein bo yekê baştirîn nimre û hizirên baş û yên safî biçine nava holên ezmûna da hîn şên peywendiyê me bikin û her pirsyareka hewe hebîtin. Mamosta me behsê xwendinê kir û 20 xuleka berî biçiye di hola ezmûnê de tu pertûka xwe danî. Bes tu nabînî ev rûke em bêjîn nava xwendingehên me îzdîhameka wesa çêd bîtin baş e ev e xwe pertûkê bi danî dijî bîstê diyê dixwînin, bîstê diyê sohbetê dikin, dehê diyê gazindekê dikin, dehê diyê derdikevin, dehê diyê çine jor. Cihekê wesa nîne ku em bêjîn vê qaîdê bi tenê deh çine jor ve bila deh bên rûyne xwarê mirtah paşî dê ezmûne dest pê ketin. Tu nabînî ev e jî kar tê kirine hemî bi êk care û gelekê di gelê ku îzdîhameka mezin pitir Se serî wî çêdibî derûnê wî pitir dê têk çîtin. Belê. Xwedê bi rastî qelebalix û cihê teng gelek kartêkirinê li qutabî derûnê qutabî dikin. Bes pa pêdivî ye mamosta van amojgariya berdewam li qutabiya bikin. Bêjinê gelê qutabiyan demê ezmûnê de bêdengiyê parêzin, qelebalixê nekin, gelek xefsê nekin, dengê xwe bilind nekin. Qutabî li vi demey eger mamostayê we gotê ez ê tê borê de belê berê ezmûnê de vi tiştey bê jî tê mamosta bê tê qutabî he yê mandî ye yê heyê bêzar e yê heyê hîlak e Kêşeyeka hey. Kêşeyeka hey nevêtin qelebalix nevêtin izdîham ev qelebalixe wextê digehîte mêşkê we dê mêşkê we xir têk çîtin yê xwe mandî kirê yê xwe berhev kirê ev berhevîye û ev mandî bîne xir dê lê Dê têk helbend nav mêşkê wê de û demê çî te di ezmûnê de êrkaz dibîte aloz dibîte alozyana alozyan de taqîkirinê de yan dibîte Têkdana xwendinê. Têkdana xwendinê di zehmeta we xir. Belaş çîtin. Ja pêdivî ye mamosta berdewam vi tiştey aramî û keşûhewayekê aram li qutabxaneyê dabîn bikin. We nekin qutabî xebsê bikin û qelebalixê bikin û dengê xwe bilind kin. Çunkî qutabî hey yê bêhna xwe vedidet, yê hizira xwe bi xwe diketin, yê li cihekê bi tenê rûniştey. Pêdivî bênvedanekê ye. Çunkî dê mêşkê xwe dete şûlê wextê çite ezmûnê de. Belê mamosta em dê vê peywendiyê wergirîn. Kak Dilgeş êvar baş. Êvar baş kak Dilgeş. Alo. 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 Êvar baş kak Dilgeş. Esselamu aleykum. Selam ses terêm kak Dilgeş. Fermo. Dilgeş zevere dînasê digel te ye. Serçavîd min. Ez zor spasiya bernameyê hewa dikim. Zor spas bo te. Rastî bername bernamekî çêxwe da ye. Zor spas. Ez zor spasiya mêvanê hewa hêja dikim mamosta Şerîfî. Zor spas. Kak Dilgeş te pisyarek heye? Erê serkeftî bî kak Belê Dilgeş. pisyarek dirim mamosta Şerîfî hey. Belê fermo. Erê erê bo çi ekseriyan talebe wextê dixînin dê mînî bar kir dorê diku diger ku di ser çine ve rast dir bîrowa çîte ve bîrowa namînî te zîna çîte dimeşkî dir zî wernagrît. Yanî merema te dema çîte di holê ve dê ji bîra wî çît? Belê. Kengî ji bîra wî çît? Mesela dê mînî bar kir diger ku di dorê di ser çîte ve rast xwe tu ji bîra wî namînî te. Belê belê wextê ji ber ket û dîmayê dê bînî dîvçûnekê dê serkay dê bînî hemî ji bîra wî çû. A dê xwe ji bîra wî çîte. Belê her ev e bû kak Dilgeş. Belê memnûn spas Zor zor spas bo peywendiya te. Belê mamosta. Kak Dilgeş bîştin dema ev e tişteke bi bawerê me tûşî gelek kesat bîtin dê bînî ev rûke dê em bêjîn pertokekê dê çend ciheka lê ji ber ketin dê kete tezira xwe da û fiilen jî ya ji ber kirî û dê ser raçît belê ya ji ber kirî bes sibahî careka dî ser raçûve hemî ji bîr kir. Belê. Heger çi wisa zî ji te ji bîr kir. Madem te ji ber kir bo çî te ji bîr kir. Belê, ev xwe vê hokar û egerê tey. Wa demê qutabî dixwînît pêdivîye qutabî gelek xwe aram biketin. Xwe tena ketin. Hin ew hizirûbîrê serê we de wan hizirûbîra derbêxîtin. Armanca armancekê bi xwe danît bêjîtê min çi kar û kiryarê dî nîne bijî li vê xwîndinê. Ew qutabiyê hizirê diket û dixwînît li vi demey ev xwîndine dirustî naçîte bîr tîjiya we, naçîte bîr tîjiya dirêj ya ka mînîtin hizira we. Ev xwendine li vi demey. Serve serve dê hête wergirtin. Belê dê wergirît bû demekê kêm û piştî hingî dê bîr kete ve. Çinkî li vi demey qutabî bi dirustî xwe amade nekiriye û derûnê xwe aram nekiriye û xwe neyxistiye di amade başiyê de. Yê dixwînitin bes fikra wê ya li xêr cih. Fikra wê ya li layenekê dî yan fikra wê yê digel heval de yan fikra wê li televizyonê yan ya li Her cihekî wî. yariyeke topanê belê. Ber vê hindê eger qutabî ez ê di wê bariyê de me derûnê xwe aram ket û bên xwe baş berhev biket bixwînît û ew tiştê û xwîndiş binvîsîte ve û bi ev xwe xwendinêş mercêt xwe tey û cihêt xwe tey her demê bît nabît qutabî bixwînît her cihê bît nabît Em dihîne ve ser we. Belê mamosta bibore. Kak Seedî êvar baş. Êvar baştir. Serçavên min. Çawan in bira baş in? Serçavên min zor spas. Pêşekî spas bo programê em got. Zor spas bo te. Programekî giring e ku di vî demê de hate pêşkeşkirin hem bo qutabiyan hem bo kesanî dî tirî. Belê cara min ev Birêz mamostay. Belê. Xwedê çi bes yanî çi dem xira guncaytir e ku qutabî şêr bixwînî ta ku bişê pênber dest xwe bînî. Divê pirsyara min ev e eger mamostayê me diyar kiribû da spasiya wî key. Dest xweş spasiya te dikin kak Se'dî. Belê me peywendiya ku dî heye biraderan. Belê kak Hişyar. Êvar baş. Elo êvar baş. Êvar baş kak Hişyar. Alo. Belê kak Hişyar fermo. Ez destxweşiya mamosta Şerîfî dikim. Zor zor spas. Spas bo te kak Hişyar. Xêr hatina gel bikim rastî mamostayekê. Belê, peywendiya kak Hişyarî we diyar e nema digel me li Hewlêrê tu digel me bû hîviya min ew e tu bi şeyî dubare peywendî bikî nizam dengê wî hindê aşkera nebû. Ev e êk ji pisyarên me bû ka kak Se'dî kirî mamosta dibêjtin kîj dem baştirîn dem e, guncaytirîn dem e. Di 24 demjimêra de em bêjîn ku xwendkar bixwînîtin û tiştek mîn te li hizirê derûnê mirovî kîş wextiyê aram e ku tu tiştekê wergirî. Cana pisyara ku gelek ku cana cihê xwe da spasiya Seydoş dike. Kak Se'dî dikin ka pisyara kirê. Rastî demê baştirîn dem ingî zanayê derûnî diyar kirê baştirîn dem bo xwendinê demê spêdê ye. Çimkî demê spêdê wextê mirov qutabî radbîte ve mêşkê wê aram e, derûnê wê tena ye, di keşûhewayekê yê fênik e, keşûhewayekê yê kir e û yê xweş e, guncaw e. Bi demey de qutabî dê gelek gelek mifayîl bînîtin, dê bi demekê zû xwendinê ji ber ketin û dê bi sinahî wergirîtin û ez ê di wê baweriyê de eker duristî bixwînît û bîr naketeve û demê dî demê duê bê şevê berê mirov binvîtin, bixwînîtin û piştî mirov xwînd dîmahî bi xwendina xwe îna binvîtin êkser çimkî ev xwendine dê di nav mêşkê we de mînît prosesê mêşkê we di vê xwendinê bene bîr tîjawiya dirêjxayen. Belê. Mamosta bibore. Hindek belku mabîtene li hindek ciha wextekê gelekê bermişe jî bû em bêjîn qutan tatebkar înan heger te filan ji ber nekirba da du sê şeqek bi mirovî kevin te ji ber nekirba du sê darek da bi destê mirovî kevin te ji ber nekirba heta tiştek hebû me digotê feleqe da pê mirovî bilind ket û date ber dara mamosta. Heta vê gavê ev tişte heye ku heger şeqa û qutanê êk tiştekê ji ber ketin. Lê mîn te hizira wî de ev e. Xwedê bi rastî qutan û tundûtîjî û axiftinê nexweş ev e gelek kartêkirineka metirsiya heye ser layenê derûnê qutabî. Em di vê barê de ev qutane û hikûmeta herêmê qutan û axiftinê nexweş û tundûtîjî ya li qutabxana qedexe kirî. Nava malê de em bêjîn. Nava malê jî de her wetif qutan çareserî niye bû çi tiştek e. Qutan yan tundûtîjî yan axiftinê nexweşê dijwarê zivir gelek kartêkirinê li derûnê qutabî dikin. Qutabî bi taybet ev qutabiyê herzekar ev ê pola nehê û pola nehê û heta heftê heta dozdê. Ev herzekar in teqebil axiftinê nexweş nakin. Zû têk diçin, zû êciz dibin, teqebila axivnê nexweş nakin yan teqebila êk dewa qutana wan biketin, şeqekê lê bidet, îhtîmala red feil bû çêbît bersiva wi bidete ve orîşekê Bi xwe çêket. çêket bo mala xwe çêketin. Em gel hindê nîne ka çi qutabî bêne qutan û ka qutabî mamosta tundûtîjî digel qutabî Bi kar bînîtin çimkî rêkê diyê hey, rêkê baştirê hey bi kar bînin di pitir qutabî li bidemey di hest bi xweşiya xwendinê ketin dê xwendin li ber Siviktir lê. Siviktir bî dê li ber xweştir bîtin dê pitir giringiyê dede xwendinê. Belê mamoste. Em va peywendiyê wergirîn şimêje birader ser hêla peywendiyê babê Erşedî. Êvar baş. Êvar baş. Elo. Elo kak Bilbil. Serçavên min. Serçavên min. Babê Erşedî. Kak Bilbil ez xêra namê vanê hewe dikem. Zor spas bo te. Spasî bo te. Bername hewe jî dikem. Kanalê Badînan Sat. Ku yekem kanal e li minteqa Badînan Sat. Hatiye damezrandin û ez gelek gelek pîrozbahiyê li bernameyê hewa dikem. Zor spas, xizmeta we dayîne. Fermo Bilbil vêrê me pisyarek û daxwaziyek ji hewa heye. Belê. Min diya bêjma mamostayê xwe Belê. kî dikem bo qutabî baş e ku bixînîtin û ew xwandin ji bîra wî neçît. Belê. Ew êk me bersiv ser da û bes paş dê bû te ronkirinekê deyne ser. Belê. Û di wê daxwazî çi bû? Dêjin qutabî demê dixênîtin. Belê. Hindek dewam me hay nîvro çin û dewam jî me hay îstîda çin. Belê. Min diya bêjma mamostay ka kî dem boyî qutabî baş e dixênî. Belê. Ew ê ku dewama wî spêdê û dewama wî êvarî ya. Mamosta hindek hindek qutabî jî me heyn îmtîhana da anku Ku çûne medreseyê dest bi îmtîhanê dikin. Ew mamoste di gel me îmtîhanê de ew mamoste di gel me îmtîhanê de gelek ji xwe li qutabî aciz dikin û xwe lê tîre dikin. Hingî dîtî çîbûna me em zanîn ku tirsek an tiştek bo wî qutabî çêdibî ew qutabî nişid îmtîhana xwe cewab dest. Ca min diviya mamosteyê me jî. Pirsyara me de bave. Belê zor spas bo te babê Erşedî mîn li hîviya bersivê kak Şewket êvar baş. Elo dinya baş. Ser çavêd min. Destxweşî te û bernameyê te dikem. Zor zor supas. Xêret na mamosta dikem. Zor Memnûn supas. spasiya te dikem kak. Pirsyara ku te navê mamostay. Belê fermo. Qutabî bi roja ezmûn şêwa xwe berhev ketin tiştê tim pitir cewab welamê xwe deteve. Belê me bersiv ser dabû jî şêwe di roja ezmûnê de belê belê babê Şewket kak Şewket zor zor spas bo te. Me peywendiyek heye? Belê mamosta babê Erşedî dibêjtin kîj dem guncaytir e me gotî demê spêdê çekzî ji xew re bêtin û demê berî nivistinê bixwînîtin û piştîngî êkser binvît neçîte ti nava çi sohbet û çi kêş û bekêşê dî de ew êk. Û behsê wê çendî diketin bêjt tebîî ev e zorbeya vê gavê xwendingehên me du dewamî lê heye dewama spêdê û dewama êvarî. Ev e çi biketin ev e kengî bixwînîtin yanî spêdê Dê çite dewamê hêvarî yê li mal yan hêvarî dê çîtin spêdê yê li mal ev e çi biketin? Ev e jî her wekî yê dîye ku hemî roja spêdê biçîtin. Bi Xwedê ev xwe li ber qelebalixiya ber zorbîna qutabiyan mecbûr in qutabxana bikene du dewamî. Ew qutabiyê spêdê çîte ezmûnê. Pêdivî ye ew şevê zû binvîtin û spêdê zû robîtin. Ew du saetê spêdê ew dixwînît berimber 5, 4, 5, 6 saetê dîkene ka bixwînîtin. Belê, yê rojê Belê, yê rojê, belê. Ez ê di wê barê de eger ew şevê bixwînîtin, hingî xwîndê, êvarê bixwînît yan şevê bixwînît, piştî hingî binvîtin, spêdê zî rabîte ve, dê ew pêdoçûnekê li ser xir û babetê xwe xirê ketin ew ê wi xwîndê û dê xir hêne bîra we û ev babete û bi duristî dê wergirît û bi sinahî çi zehmetê ji vê re nabet û dê Belê. Wa demê çi te di ezmûnê ji da dê yanî şêweyekê rêk û pêk û yê sinahî dê pisyar hêne bîra we û bê ke tûşê nexweş diyardeka derûnî bîtin wekû aloziya taqîkirinê yan şepirzeya taqîkirinê. Belê. Mamosta her behsê wê çendê jî dike dibîjtin hindek xwendkarê tey tenê tên ezmûna dikin lê mamosta bi şêwekî gelekî neşirîn bersiva wî de. Em dê vêrê bêjîn serederiya mamostayî digel xwendkarî bi giştî divêt ya çawa bît ku heta kartêkirinê li ser xwendkara hemiya neketin ew ê di wê holê de. Ev xwe mamosta gelek gelek fakterekê giring e. Mamosta pêdivî ye wextê bi taybet demê ezmûnê de mamosta keşûhewayekê aram û yê tena bo qutabiyan dabîn biketin. Mamosta bi çi şêweyeke Axiftineka ya nexweş ez neşirî nebêjin ez wê barê de mamosteyê me xir bi rêz in. Rêza hey çi mamosteyê me wi tiştê îşala nakin nekiriye îşala nakin jî bes eger tiştek kirbît îş qelebalixek kirbît yan dengekê bilind yan axiftineka nexweş. Yan girtina kopyayê fêkî hema lê biheytinî. Qutabî biheytinî bi rastî li vi demey em digel vê hindê de nîne nabît mamosta vi tiştey biketin. Kartêkirinê lê dî ket. Kartêkirineka mezin ya zor dê li derûnê qutabî ket. Ev kartêkirine dibîte hokarê hindê ka ev qutabîye neşêt bersiva xwe bi diristî bidete ve, neşêt pileyê berz û bilind dest xwe ve bînît, neşêt yê serkeftî bît li vê ezmûnê de. Vêca em hîvîdar în mamostayê me bi şêweyekî rêk û pêk hola ezmûnê, An jûra ezmûnê baş bêdengiyê lê parêzin, keşûhewekê rehet û tenabû dabîn bikin, da ev qutabîye hez bi rehetê û tenahî kir, demê qutabî hez bi rehetê û tenahî kir, êkser ev xwîndine xir dihête bîra we, dê bi şêweyekê rêk û pêk, dê bi xwe welama xwe dete ve û dê pilê başî bi dest xwe ve yê. Dem va peywendiya wergirînga kewar, êvar baş. Çawanî başî. Serçavîd min. Destxweşiyê bernameyê te dikeyn û xêratina mêvanê te dikeyn. Zor spas. Spasiya te dikin mamostayê berêz. Min gelek pisyare bîn bi rastî me semî hatine kirinê em pisyare kayê. Belê. Aya xwendina aya xwendina rûniştî û ya bêdeng baştir e yan ya birêveçûn û ya deng bilindî? Belê. Her ev hebû kak Hewar? Belê. Zor zor spas bo te kak Nêçîrvan lê bûnî nişte dixwazîn tu jî nemaye digel me êk ji pisyarên me bû eva kak Hewarî mamosta cûrên xwendinê tey belku êk dê rûyn te xwarê ser taqa piştê û dê xwînît êk dê xwe dirêj ket êk dê sekete televzonê û bera xwînd guh da te mosîqê hêt û çîtin jûreka tarî ve û heta dîmayê gelek new'ê teyn bera tovka bixotin û heta dîmayê. Kîşik baştir e, kîşik dê pitir mîn te tezira mirovî de. Dê baştirîn zanayê derûnî ya ya aşkera kire ke baştirîn xwendin ew e mirov demê li qutabxanê çawa rûniştiye li ser textê rûniştiye wetf malê jî bixwînîtin. Ew qutabiyê li ser rûniştî bixwînît yan Ser taxa piştê bixwînît yan bê tu biçîtin yan ber televîzyonê re bixwînîtin yan digel hevalê xwe bixwînîtin yan hatin û çûneke hêl biketin. El vi demey ev qutabîye dê mêşkê we zû mandî bîtin, dê leşê we mandî bîtin, dê hest bi nexweşiyeka cesteyî ketin. Baştirîn xwendin ew e qutabî ew cihê qutabî lê dixwînî cihekê xweş bît, yê tarî nebît, yê ron bît, yê. Hewa bêt û biçîtin, cihekê aram bît yê tena bît, tiştêt ragihandinê wekû radyonê, wekû televîzyonê tiştêt we diftê venebin ya pak û xawên bîtin. Qutabî heke ev tişte bi hatine dabînkirin, qutabî rûnte xwarê ser kursiyekê li ber hindê eger qutabî rûnişte xwarê ser kursiyê demê çîte ezmûnê heye li ser textê rehle yan texte rûniştiye wetev dê pitir hête bîra we dê wetev pitir Qutabî dê şêt welama xwe bi duristî deteve. Ew qutabiyê tê to çît, ew li ezmûnê naşê bê to biçît. Eger neyê to biçît nayê te bîra we. Çi to dixwînît dê we te hête bîra we. Ew qutabiyê xwe dirêj biketin, ma hûn naçîte ezmûnê de xwe dirêj ketin. Eger xwe dirêj ne nayê te bîra we li ber vê hindê. Vê caya baş ew e em vê amûjgariyê li qutabiyê xwe dikin û em daxwazê lê dikin. Demê dixwînin hingî bi şên jûrekê vebîn bixwînin û ew jûr ya paqij bît û ya bênê dixweş lê bêdinin û ya ya rêk û pêk bît ya kir bît ya dûr bît li denge dengê û qelebalixê û kursiyekê bi xwe mêzekê danîtin li ser bixwînîtin eve baştirîn cûrê xwînê ye bo qutabî. Belê em dê va herdu peywendiya wergirîn kak Mihemed. Belê dest dest ewlî. Serçavê min kak Mihemed. Bernameya we dikin. Zor spas. Û xêra na mamosta berê Sayê Şerîfî dikin. Spasiya te dikin Kak Mihemed. Min vê pirsiyarek dikin. Belê fermo. Erê demê gelek qutabî gelek qutabî min gelek dixwînin. Demê tune zûnê de hemî bî ho dikî eger çi ye? Belê. Me bersiv ser da jî dê bersiv serê te dan. Her ev e bû Kak Mihemed? Belê belê. Zor spas bû te êvar baş Kak Rizgar. Êvarê baş kekê berê tu çi Ser serê min, ser çavên min zor baş im tu baş î? Elhamdülillah memnun. Xêr hatina mêvanê te diye. Zor spas bo te fermo kak Rizgar. Careke kekê bilibin. Belê fermo. Min bi rastî vêrê pirsiyareka giring heye. Belê. Aya sîstemê xwendinê demê sal bi salê her sîsteme her salê bi rengekî ma kartêkirinê li ser derûnê xwe xwe nake. Taybetî eke em bêjin pola dehê û yazdehê yani ev têk şoq tom qutabîya me pola dehê û yazdeh dê medel û şeşê tehsilkirin. Komkan şin bêjin vêrê qutabî sê sala dê îmtixaneka heta zabî. Ev eke ez bîm dê kartêkirinê ser derûnê qutabî bike. Îca peyda çawa bîn vê vê ew min gotî ku Zor zor spas bo te kak Rizgar pisyarê xwe geleka cihê xwe de zor spas bo te. Kak Mihemedî gotî hinde gelek xwînin lê ji bîr dikin. Em dibêjine Kak Mihemedî ku me bersiv ser da mamostayê gotî dema gelek xwînî diyar e ku hizir û bîrê te ne li wêrê ne diyar e ku hizira te ya li cihekê dî ve mijîle lewma divêtin tu derûnê xwe aram key bo xwendinê her wekû ku tu xwe bo gelek tiştên dî aram keyî di jiyanê de viya bî tu bo xwendinê pitir xwe aram keyî da bişeyî tiştekî baş bike di fikra xwe de. Kak Rizgar dibîjtin sîstemê xwendinê û bedilbûn. Taban ev tiştek gelek em bêjin çend cara rûy daye. Salekê sîstemeke û salekê dî sîstemekê dî ye. Erê ev gorîna va sîstema û înana sîstemekê dî û tecrîbekirin li ser xwendkarî û di nava poleka îzdîham û xebsa de kartêkirinê li derûnê xwendkarî naket ku nisba xwendinê, nisba serkeftinê bête xwarê sal bo salê. Belê bi rastî kartêkirineke mezin diket li derûnê qutabî diketin. Sîstem her salê ev sîstem bête gorîn yan mamosta bête gorîn yan ew qutabxanê gelek qelebalix lê du dewamî hey sê dewamî hey ev e kartêkirinê li qutabî dikin û ew bi xwe dibête cihê mandîbîna mamosta ji li vi demey. Vêca ema ev ev xwe li ser ev wezareta perwerdê ev sîstemê dana û pisporê di ser rûnişte û ew. Me niye yanî ew tişteke li Wezareta Perwerdeyê danayî. Belê bes bo çûna te nabîn ku kartêkirine ev e? Belê kartêkirine ku zor ya mezin li derûnê qutabî diketin û wel qutabî diketin ka qutabî bêzar bibît, wel qutabî diketin ka xwendingeh yan xwendin li ber we giran bibît û nexweş bibîtin. Bi rastî ew cihê qutabî tê vedixwînît lazim e cihekî aram bît, yê bi qelebalix nebît, yê bi dinge ding û hewar hewar nebîtin. Qutabîş Gel di axiftin dengê mezin hatinê yan axiftinê nexweş dane qutabî bel qutabî kirin gul axiftinê dinge dingê bî û renge rengê û qelebalixê û qîje qîjê li vi demey hizir û bîrê qutabî dê têk çin dê hizir û bîrê tu beref wan çin hizira wil ser wanê namînîtin dê mamosta berê xwe de tê pûla sîh talebe yan 35 qutabiyê tê de Vi demey dê keşûhewayê pûlê dibîte, dê keşûhewayekê nexweş bîtin, dibîte keşûhewayekê neyê guncaw, dê ev vi demey qutabiyê hey dê bêne we teng bîtin, qutabiyê hey dê dilê we xwe gelek qutî qutîtin, qutabiyê hey dê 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 hel nehiş bîtin, yanî qutabî we nagirê mêşkê we dê zî mandî bîtin, dê hewa Oksîcîn, di hewayê oksîcînê kêm bîtir bê pûlê de, mamosta naşe dirêjiyê bide di xwendina xwe, qutabî berê xwe dê bêzar bî, yê hîlak bî, yê bênteng bî. Rastiya ve kartêkirineke mezin em qutabî derûnê qutabî dikin. Em hêvîdarên hikûmeta herêmê pitir qutab qutab qutabxana ava biketin bo qutabiyan da pitir Qutabî bi şên. Cewekî berfirehtir bo dirust bî. Belê, keşûhewayekî aramtir li pûlê de û da kêm qutabî di pûlê de bin, da bi şên mamosta pisyara lê biket, da bi şên qutabî pisyara mamostayê biket din da dirustî têk bigehin. Belê, mamosta me gotî belku dê gelek êk xwînîtin û dîmayê çi namî de tezirê de, dê ji ser hola ya ezmûnê ve û dîmayê çi namî de tezirê de. Gelek eger hene ku em bêjîn xwendinê ji dest detin û nisbeka kêm a serkeftinê bi dest xwe bînin. Baş e xwendkar çi biketin ku heta xwe ji va hizirêt labela rizgar ket, bişêt diristahî bixwînît. Me gotî derûnê xwe aram ket. Çi biket ku heta ev derûne aram bibîtin? Belê. Ev xwe pêdivî ye qutabî cara êkê bi xwe armancê di xwendinê danî. Bizanît xwendin Baştirîn prosîs e, xwendin baştirîn kar e, xwendin tiştekê gelekê giring e, bi xwe armanca danît. Bêjî tê vê xwendinê ez dê pêş kevim, va xwendinê ez dê bime tiştekê mezin, dê pilêt berz dest xwe ve înim, dê li kolîjeka bilind hême wergirtin. Bi xwe armanca danît. Eger mirov tişt li ber xwe, dilê xwe û li derûnê xwe xweş neket û sivik neket, mirov wi tişt naşêt duristî bi rê ve betin. Qutabî îla li demê dixwînît wekû me amaje pê kirî, me gotê derûnê xwe îla paqij bike, dê çawa derûnê xwe paqij ket? Qutabî îla efkarê dixelet û bîr û boçûnê dixelet û yê nesax li serê xwe pavête derê. Bes fikra xwe bixîte ser xwendinê. Li demê dixwînît bila bes karê we xwendin bîtin. Bêjît min çi karê jî bes tu nabînî vê gavê ku her êk ez bawerê me zorbeya xwendkara Belku ji bilî xwendinê karekê jî dikin. Çi em bêjîn belku fermanber bîtin erdekê wî yê çûyê ezmûnê diket, belku yê karekê em bêjîn azad diket, dikandareke, helaqeke, dartaşeke û heta dîmayê. Ev e jî kartêkirinê lê naket ku malê we kiriye ku ev kese du şûla pêk ve biketin. Belê ev e ji kartêkirinê li derûnê qutabî diket, kartêkirinê Çimku dê hizirê tu li ser şûlê wî jî bin. Belê hizira we ji ser şûlê, pitir demê we dê bi şûlê ve çîtin. Demê xwendinê gelek namînîtin, ew demê dixwîntîş belkî hezira we li şûla we bîtin. Vêca wextê ji mêşkê we wê şûlê ve yê yê mişxûl bîtin ya ew şûl di hezira we de bît li vêre de mêşkê we bi duristî xir bi xwendinê namînîtin, xwendinê bi duristî wernagirîtin, demekê dê bi zehmet vê xwendinê wergirîtin û dê bi sinahî vê xwendinê bîrketeve. Belê mamosta xêzan. Çend divê teniya harîkar bît. Xêzan çi biketin heta ku ev xwendkarê di nav malê de bişên nimrên baş bînin û zehmeta wa belaş neçîn. Belê ev xwe xêzanê rolekê gelek yê giringê hey bû pêşêxistina prosîsa xwendinê. Xêzan gelek ya giring e. Qutabî mal pêdivî xêzan baş serederiyeka can û rêk û pêk gel qutabî biket. Nabît bêjît bête kurê xwe yan. Kuça xwe hinde ezmûn hatin, nabî tu derkevî, nabî tu bê pêş televîzyonê, nabî Serwî şidiyê. Dê welê ket ke enema. Ev qutabîye hinde kefte di zîndanekê de, kefte zîndaneka kîr û tarî de. Vi demey ev qutabîye dê hest bi nexweşiyeke dê zîman dîbîtin, dê derûnî wi têkçîtin. Pêdivîye dayik û bab, serederiyeka rêk û pêk ya zanistî digel vi qutabîyê bikin, gel kur û kîjê dixwe bikin. Eger babe û dayikê gotê ev hinde îla bixwîne û nexwe dê saqit be û nexwe dê hûr de ev hizire dê di serê we de mînin, dê hizir ke dibêje baş e pa heke saqit bîm, dê çima ev babê xwe baş e he xwîndin he xwîndin dê zû dê hîlak bîtin, dê bêzar bîtin, dê mandî bîtin. Pêdivî ye dayik bab bila berê xwe bidene televizyonê bes ner ser kîsê xwendinê. Bila biçine peyasa bes ner kîsê xwendinê. 24 demjimêr me yê tev şev û roja heşt demjimêr bila bo xwarinê û vexwarinê û seredanê û pêş televizyonê bin. Heşt demjimêrê dî jî bila bo xewê bin. Heşt demjimêrê dî jî bila bo xwendinê bin. Ez ê di wê barê de eger va heşt demjimêra qutabiyê me bi duristî bixwînîtin dê kontroleka baş dê li ser babetê xwe ketin, dê bi duristî babetê xwe wergirîtin, dê bi duristî xilas ketin û dê bi duristî wextê çî te ezmûnê de bê kêşeka derûnî bû bê te durist kirin mêşkê we de dê bala wela min Em dihîne ve ser va her heşt demjimêra bes di em va her du peywendiyê wergirîn. Îxlas, êvar baş. Belê. Êvar baş. Destxweşiyê bernameyê we dikim. Zor spas. Erê pirsiyarek wê Seydoyê hey. Belê. Erê ku mirov berî xwendinê tiştekî bixwe çêtir e yan jî berî xwendinê? Berî xwendinê tiştekî bixwit. Belê. Enî merema te ve xwarinekî bixwit paşî bixwînît yan bixwînît paşî tiştekî bixwit. Belê. Ku bixwînî paşî tiştekî bixwit. Zor zor cana îxlas zor spas bo te kak Xeyrullah digel me. Kak Xeyrullah êvar baş. Selam aleykum. Selam û rehmetullah. Bi rastî destxweşeke germ li te û bernameyê te dikim. Zor spas. Û destxweşeke mezin li mêvanê te dikim ku eva du sal e mamosta Şerîf xizmeta Qatabiyan dike. Bo vî tewereyê rastî tewerekê zûrê serketiye û ew kem bînîn ezmûn berev cumhuriyetî ve diçin. Ezmûnê şeşê û taybetê qutabxana nika pê ezmûna dikin. Û min pirsiyareke li mamosta Şerîf ye eger şên pirsiyar xwe bigerînî dê spasî te bikim. Belê fermo. Rêz. Mamosta xwendina min hemî îngilîzî ye. Belê. Wextê ez dixwînim ez efêm ka cûrê xwendina min ye çawa bît îngilîzî ka rabî bît yan raniştî bît dengê xwe bilind kem yan dengê min ê nizim bît nivîsîn bît yan bê nivîsîn bît wextê ez dixwînim ez wextê ez çima ser ezmûnê ez hemî ji bîr dikim nizanim bo çi. Û teqrîban rojê ez deh saeta dixwînim. Deh saeta. Belê her ev hebû kak Xêrullah. Belê gelek memnûn. Zor zor spas bo te serkeftî bî înşallah dê nimrêt baş dest xwe veynî Rojîn. Êvar baş. Alo. Alo fermo Rojîn. Selam aleykum. Aleykum selam serçava. Niştan pisyareke nimrê dest xwe Belê fermo. Pisyara min ya yekê ew e Belê. ku gava salî de me pola şeşê. Belê. Ez ya dixînim nûke Sebrê yekê bo min gelek xweştir e ji kursê duwê. Belê. Ez çi dikem yanî ku em gel dixînim jî yanî ez niha mirtah im. Her ev hebû? Ne û tiştekî din jî kursê duwê bo min gelek ya nexweş e çi Belê. ku em ew evî Pênvedana heyvasê gelek tesîr ya li me kirî, bes teşîr bû. Belê. Em negihiştîne bi xênî nîvek me xilas nekiriye û me ya hêlay. Bênvedana heyvasê. Gelek tesîra li me talîba kirî. Yanî wextê wê kêm bû yê zêde bû, bo çî tesîr we kir? Ê tu zanî tesîr bû gelek heyfasê yanî 15 roj gelek bûn. Em rêniştîne mal, em talîbê şeşê ne. Hema bes da rojane hên beşekî du beşa xwe re serê teşîr kin û ne me dixwast, ne miracae bû, ne tiştek bû. Beşek serêk bête teşîr Lez û kirin. bez ya lê kirê mamostayî. Belê belê zor Welê spas bo pir te bermece rojîn bît. bersiva te pisyara te gehişt. İnşallah gehişt. Elo kak Beyar. Baş. Mamosta em behsê heşt demjimêra bikin û dê bersivê ser hemî peywendiya deyn. Heşt demjimêr bo xwarinê û vexwarinê û seredana û hemî tişta. Heşt demjimêr jî bo nivisnê. Heşt demjimêr bo xwendinê. Ev heşt demjimêre il dîf êk bixwînî yan em bêjîn vo heşt demjimêra jî bên vedana bi de nav de. Belê, ev tojîneweyê zanistiyê hatiye kirin ser vê hindê bêtê du demjimêra nîv saetê mirov bêhna xwe bidet. Nîv demjimêrê bêhna xwe bidet. Bo mêşkê beşereş hîlak bît, mandît bît, pêdivî bênvedanek ye. Li wi deme li nîv demjimêrê pêdiviya qutabî ew cihê lê dixwînît bi cih bêlîtin. Bi derkevîte derê biçite nav baxçeyê de yan biçîte pêş televiz bernameyê televizyonê ve xwarinekê bixûtin, vexwekê birsî bît xwarinê bixût, xwarineka sivik bixût, eger yê tênî bît vexwarinekê vexûtin. Pêdiviya keşehewayê xwe bigorîtin. Ew de nîv demjimêr e, wextê zanayê derûnî yanî danayê dû ku bêhna xwe vedete ve, li ber vê hindê ye du heleka dî mêşkê we bêhna xwe vedetin, da cesteyê we gelek nehête eziyet dan, da bi şêt berdewamiyê serxwendina xwe biket, li vê nîv demjimêrê mêşk prosîsa mêşkê dê her karê xwe ketin, evê xwendinê dê bete bîrtîja dirêjxayen. Eger qutabî her serêk xwîn dê gelek mandî bît, Dê hest bi nexweşiyek derûnî, derûnî wê dê têk çît, cesteyê wê dê têk çît, dê bêzar bît, dê mandî bît, dê çavê tu êşin, dê pişta we êşîtin, dê gelek berteng bîtin, dê hindek giviştin kevne giviştin kevne ser mêşkê we û dê kevne ser dê giviştin çi bin nav leşê we de, dê gelek hest bêzariyê ke dê xwendin li ber we nexweş bîtin. Belê. Xilas Xanê dibêjîtin giringiyeka gelek a mezin e, rast e, erê bixût û bixwînît yan bixwînîtin paşî tiştekê bixwt vexwt çawa bîtin yan hema em bêjîn dema dibînîtin birsî bû tiştekê gelêk bixwtin û wisa vêk re biçin herdu. Belê me amaje pê da ev xwe ev e pêdivî ye qutabî xwe amade ke layenê cesteyî layenê cesteyî pêdivî ye xwarinê bixwtî birsî nebîtin yê tênî nebîtin yê mandî nebîtin. Hindek fikir serê we de nebin. Giring nîne berê yan piştî. Xwedê belê pêdivî ye qutabî xwarinê bixûtin. Ev xwe spêda eger nexûtin baştir e piştî hingî bixûtin. Bes pol demê dî wextê eger xwarineka sivik bixût baş e çingî. Sivik neyê giran wekî ku em hemî. Wextê xwarineka giran xwar dê ev qutabî hez bi tembeliyê ket. Ev meîda we dê gelek barê wê giran bît. Ev xwîne dê xir hête meîdê bo heriskirina vê xwarinê. Dê mêşk xwîn dê şêweyekê hêdî hêdî çite mêşke, mêşk naşêt bi prosîsa xwe bi dirustî rabîtin. Dê kartêkirin mêşkê we ketin. Pêdivîya qutabî li demê xwarinê, xwarinê sivik bixwin, bila xwarinê sivik bixwin yê mifa bixwin wekû fîqî bixwin, gelek avê vexwin. Zerzewatê tiştê wetif bixwin, tiştê sivik gelek dê leşê we dê saxlemtir bît, dê derûnî we pitir aram bîtin, dê pitir şêtin, dê zîtir zîtirîn dem dê xwendinê dê wergirîtin bi şêweyekê sinahî dê xwendinê wergirîtin û bîr naketeve. Eger qutabî yê birsî bî dê hizira we birsê bîtin, naşêt fikra we dê Dihête belê dê bîte dû dûla beşek dê bo xwarinê çîtin beşek dê li xwendinê bîtin. Evel vi demey xwendina we dê demê we be bêşûlî dê çîtin. Çi mifay lê nabînîtin. Belê mamosta her di vêrê de em bêjîn heker vexwarinek tiştek hebîtin di nava hola ezmûnê de li ser Mêzeyek ka rehle bîtê çi tişte belê gilasekê avê ye yan şerbeteke wî bi xwe bir bîtin. Erê tu nabînî eve dê fikirayî çinkû te gotî av mêşkî hêz têxît û çalak diketin. Erê tu nabînî eve dê di nav hola ezmûnê jî de pitir karîgeriyê xwe bîtin çi gilasekî avê bît yan şerbetek bît yan em bêjîn zarzewatek bît sêvek bîtin mesela. Ev xwe tiştek pisyareke geleka can e, geleka giring e. Ez daxwazî li hemû qutabiyê me dikim. Û daxwaza serkevnê bi hemû qutabiyê dikem. Zanistê di serdem ya aşkera kirey ew qutabiyê demê ezmûnê de avê vedixûtin û mêşkê wi çalaktir e li wi qutabî ewê avê venexûtin. Çimkî av gelek tiştekê giring e bo bo leşê me. Leşê me, cestê me 75, 70 yan heta 75 sedê lê li avê pêk hatin. Demê av tev qutabî vexwar Ev ava dê dê xwînê pal de te bû mêşke. Wextê xwîn pal de bû mêşke, mêşik dê bi diristî prosîsa xwe rabîtin. Dê mêşik çalaktir bît, dê mêşik aramtir bît. Ew tiştê tu we qutabî xwîn de li we demê dê xir hêne bîra we. Bes eger qutabî giringiyê nedete avê û giringiyê nedete xwarinê, barke dê kartêkinên mezin ser derûnê vey dê peyda bin. Ez daxwazê li qutabîya dikem, her qutabiyê çî te di ezmûnê de hel pûla çarê heta pûlê dazdê ev êşta dest ezmûna nekirê dazdê. Ez daxwazê lê dikem hemû rojê bi xwe lîterekê avê ben ev ava muqeter ya paqij e û ya durist e. Heta de ezmûna bi kûtayî têt wê xirê xilas ketin bar ke dê gelek mifakê baş lê bînîtin dê gelek pitir mêşkê we dê kar ketin dê pitir xwendin hête bîra we dê pitir ev qutabîye dê geşbîn bît dê pitir welamê xwe bi duristî dete. Belê. Kak Xêrullah dibêjiten îngilîziyê bêjit xwendina min îngilîzî ye û ez rojane nêzîkî deh demjimêra jî dixwînim. Ez çawa bixwînim? Erê ez jî ser rihlê bixwînim, bêm û biçim. Bes ya şin ve jî xwendin her xwendin e. Belê. Îngilîzî bî çi bîtin? Ez bijim hemî wekî te amaje pê dayî ser kursîkeke wekî ku rihlê ve bîtin. Belê, Baştir nabî. Belê. Belê, ev xwe îngilîzî babetekê gelekê sehl e û yê xweş e. Bes qutubiyê me Helbineret da giringî nedaye îngilîziyê. Îngilîzî bi çavekê baş berê xwe nekiriye îngilîziyê. Bi xwe keyfa xwe babetê îngilîziyê neînaye. Nexwe îngilîzî ji her wekû babetê dî ya bi sinahî ye, ya xweş e. Bes qutabî dê bîne pola dozdeh ye yan pola çarê ye heta dozdeh. Gila û gavzindê tu li ser zimanê îngilîzî ne. Zimanê îngilîzî zimanekê berkeftî ye û zimanekê xweş e û yê sivik e û bes qutabî me Bi xwe girêyeka derûnî ya li vi zimanê çêkirî, ya li ber xwe zehmet kirî. Her tiştê mirov bîrûbûçûnê xelet, bîrûbûçûnê xelet yan fikrê zehmet bû bigetin. Dê bi zehmet bîtin. Dê li ber zehmet bîtin, lê dernaçîtin. Dê mêşkê we dê bêjî te. Ev tiştê bi zehmet e. Ev tişte nahêt di wer xwe ket ku mêşkê û ve tiştê wernegirîtin, ku lê bêzar bibîtin, ke tiştekê nexwe jî li ber. Baştirîn xwendin, ma ku me gotî xwendina rûniştî li ser kursiyê jûr ve û baştirîn tiştî jî ew wextê te tiştek xwend binivîsî. Wextê te nivîsî dubare dê çîte nav bîrtîjiya te de, bîrtîjiya qutabî de û dê çîte bîrtîjiya dirêj xwe yan bîr nakete ve. Bes. Hokar û eger eve ne ke me li bineret de me giringî pê nedaye û me gelek hizrê xweş bû nekirine. Me her ya li ber xwe zehmet kir heta evro vêca ez daxwazê li kak Xeyrullahê dikim û hemû biraderê dî demê îngilîziyê dixwînin bi xwe îngilîziyê li ber xwe xweş bikin bêne zimanekê baş e, zimanekê berkeftî ye. Em her dê pêdivî vi zimane hebî, dê mihtacê vi zimane bîn. Wextê Vi tiştey tîn te mêşkê xwe de bawer bike derûnê wê dê vebîte ve, derûnê wê dê aram bîtin, dê bi zûtirîn dem dê şêweyekê sinahî wergirîtin û û dê fêr bîtin. Belê. Rojîn behsê bêjtin kursê yekê bo min gelek xweştir bû û yê duwê bo min gelek vê gavê zehmet bûy. Bêjtin ez çi bikem? Ev xwe hindek hûkar û egerê tey xwîşka Rojîn kurseyekê Li çêdbîtin mamostay dem yê hey. Kurseyekê demê hey heta kursê duê demekê dirêj yê hey. Gelek piş û tiştê de nîne. Mamostay bi diristî babet yê bo şil û vekirê û bo rojînê ji bi diristî babetê xwe yê têh gehişte û pê de çûneveyê lê kirî. Li kursê duê de dem gelek nîye li ber van pişûya û li ber. Seyrana û mamosta neçar e van babeta xilas kûtayê pê bînîtin. Çimkî bo taqîkirinê xir xir daxil e. Yan îla xilas biketin wextê pisyara li tînît li babetê xirê bînîtin. Vêca mamostayê bi hecî şikilê hey yê xilas kirê bes ez daxwazê li mamosta ji dikim. Bes xedire nîne ev el xwendkarî tê de kirin tu bo min mawê rojekê de du kor du em bêjîn Ewê diya bû du beşa bû şiloveke yê. An bes şilove jî ne wekî wê gotî hema teşîr ke û xilas. Belê. Ba eve xedreke. Evê ji ber ke evê tê bigehe. Eve heqê qutabî lêre tête xwarin. Belê. Em daxwazê li mamosta dikin vi diyardê vi tiştey neken. Çimkî qutabî ji eger Mamostayê he gotê vê bixwîne û xet bû bin rakêşin û şilove bû nekir û tê negihiştin. Qutabî ez ê di wê bawerê de naşit bixwînitin, demê dixwînitin, dê berê xwe de tê geleka keftiye serêk, naşit kontrolê lê biket, dê lê bêzar bîtin, dê tûşê nexweşa nexweşaka derûnî bîtî, wekû bêzarî bû çêbîtin. Qeleq dê bo çêbîtin yan alozyan dê lê bo çêbîtin, dê li ber wi geleka nexweş bît, geleka bi zehmet bîtin, li vi demey qutabî dê bêzar bît, yê hîlak bît, naşit kontrolê ser biket û wextê çi dat ezmûnê dê wextê dixwînî dê hizira xwe li ezmûnê ket dê bêtê baş e min eve kontrol nekiriye, min xilas nekiriye, pa heker ev pisyare hat ez dê çi li xwe kem, ez dê çi bersiva vê demê pisyar vi babete bên, ev babete ez tênegeşme, hingî dê kar tê kirin, qutabî hête kirin, qutabî dê bêzar bît, qutabî dê hîlak bît, qutabî naşêt bersiva xwe bide te ve. Rastî ev ji heqê qutabî tête xwarin, em daxwazê li mamosteyê xwe dikin vê tiştey nekin. Çi ev tişte got qutabîş rastî qutabîş gunah e, qutabîş tête xwendingehê da fêr bibîtin, da bizanîtin. Belê mamosta pertûkekî xilas ket paşî bi tiştê êka dî yan jî em bêjîn hemiya di gelêk bixwînt yan sê çar rojeka bo vê bidanîtin û heta xilas bît paşî bi tiştê ya dî taybet ew xwendkarê ku em bêjîn dê ev ê gavê li mal in ku dê çi ne ezmûnê wîzarî yên ku em bêjînê pola şeşê amadeyî çawa bixwînît pertûkekî xilas ketin yan em bêjîn hemiya gelêk bixwînît. Ev xwe ya durist ya durist ew e qutabî li demê. Hate ev mal bi xwe bixwînîtin, qutabxane hêla ew heyva têne ve dixwînim, taybet pûla dozdê. Hemû pûl bes çarê heta dozdê bes taybet pûla dozdê pêdivî ye bi xwe xişteka zanistî danît, xişteka rêk û pêk danîtin. Bi xwe xiştê danîtin, danît hinde roja ez dê filan babetê vebim. Hindek babetê hey zehmettir e li babetê dî. Bes ez daxwazê li wa qutabîya dikim. Ev ê xiştê bi xwe danin, babetê wekû lêkçûn wekû êk bin, dûf êk nedanîtin. Çimkî wextê babetê dûf êk datinît, wextê ew dixwînîtin, dê ew babet her du têk hel bin, nizanî kî pisyara kê ye, dê şêliyê di nav mêşkê wê de. Ya baş ew e bi xwe xiştekê danît, babeteke temam ketin, vêca ka çend roja dê, çar roja, sê roja, hefteyekê ye, ew zanî vêca ka şiyanê to çend e, dûf ewa babet ye. Lêre de. Qutabî bi xwe babetekê dî temam ket piştî hingî dî çite babetekê dî bes berê biçite qesda babetekê dî biket yan babetekê dî bixînît dê pêdaçûneka seranserî li pertûka xwe ketin û dê taqîkirinekê bi xwe ketin heger pisyarêt ezmûnêt kutayê salêş hebin taybet evê sefa dozdê bi xwe Wekû ezmûnekê, yan ew bi xwe pisyara danît yan wela wan pisyara bide dev ew ê par û pêrar bo hatin, dê pitir mifaîlê bînîtin, dê pitir nav serê we de bînîtin, dê pitir ma qutabî lêre de dê dewlemend bîtin. Belê mamosta Şerîf Zubêr Zêbarî bisport barê derûnnasî de zor zor spas bide tu mêvan bûyî gel me wextê me berev dîmayekê çû birader bêjin te wext nema zor spas bo te ku tu mêvan bûyî. Daxwazê li Xwedê dikin ke qutabiyê me yê di Kurdistanê xir pilêt berz û bilind dest xwe vebînin û spasiya te jî dikem kak Bilbil bo vê mêvandariyê û kanalê hingo her yê serkeftî bît û yê temendirêj bît û daxwaza serkeftinê bo hemû êkeke li karmendê satelayta Badînan dikem û spasiya hingo jî dikem ez hêvîdar im ev babetê me got bî cihê rozemendiya wan bît û daxwaza sax û silametiyê û derûnekê aram bo hemû qutabiyan dikem. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî vêrê em geştine dîmoyeka xeleka evrûke ji bernameyê hewe êvara Badînan. Hêviya min ew e em şiyabîn pîçek xizmeta heweyên hêja û xweştivî bikeyin. Heta em û hîn û êvariyeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Hemî êvarêt we baş.